کمیته هاوارچۆنە لە پارێزگا حەسەکێ بە سەرپرشتیا پارێزگاری حەسەکێ محەممەد زەعال العەلی جڤینەک لە دارخست ji bo ku alîkariyan li ser bajar û bajarokên parêzgeha Hesekê belav bike û ew alîkariyê bi rêya dezgehên rejima Sûriyê re têne belavkirin. Tevî ku Partiya PYD xwe dibîne desthilat li deverê. Di wê civînê de rêveberê kar û barên civakî li parêzgeha Hesekê Îsam El Husên ragihand got di mihaborî de 40,000 selikên xwarinê ku ji aliyê programa cîhanî ya xwarinê ve hatibûn pêşkêşkirin derbasî parêzgeha Hesekê bûne. û niha dê 3,000 alîkariyên cilûbergên zivistanê wê li ser tevahiya parêzgehê werin belavkirin. Jarî xwe ve Kumelaya Elbirê ji destpêka mihaborî de û ta îro 1900 selik li devera Tilkoçer û 500 selik li devera Girkêlegê û 575 li Tirbespiyê û 400 li bajarê Qamişlo û 1040 li devera Çilaxe û 1885 li bajarê Dêrikê belavkirine. Her wiha Kumelaya Ermenî di mihaborî de 5585 selikên xwarinê li ser malbatên ku pîwîstiya wan bi alîkariyan hene li devera Hesekê, Qamişlo û Tiltemer belavkirine. Li bajarên Dirbêsiyê, Tilbirak û Amûdê Kumelaya El Meweddê 5000 selikên xwarinê û 1000 kertonên cilûbergan li ser malbatan belavkirin. Ji alîkî din ve rêvebera Perwerde İlham Sarûxan ragihand ku rêxistina UNICEFê 100 milyon lêreyên Sûrî terxan kiriye ji bo çakkirina dibistanên ku ji aliyê rêxistinên terorî ve hatîne rûxandin. Tevî ku Partiya PYD xwe dike desthilat li deverên Rojavayê Kurdistanê, lê tanîha rejima Sûrî karê xwe bi siruştî li deverên Kurdî dike ku ev alîkarî ji aliyê dezgehên rejima Sûriyê re lê seranserî bajar û bajarokên Kurdî li parêzgeha Hesekê hatin belavkirin.